Hestiyên baznê dest heşt hestî bûn, îro me navê wan ezber kir. Yê yekemîn me got skafoid. Skafoid çend gihika çêdike bi çend hestiyar e. Ji jor ve bi hestiyê radius re. Milê jorîn bi hestiyê radius re. Ji milê navîn ve, ev milê rexekî ev milê navîn e. Milê navîn bi bi lûnêt re hestiyê lûnêt aya û em karin bên bi hestiyê kapîteyt re jî evaya. Ango kapîteyt ji milê navîn ve jî gihikê pêr çêdike û ji milê jêrîn ve. Awilo. Kapîteyt, trapezoid, trapezium. Hestiyê duyem hestiyê lûnêt. Ji jor ve bi hestiyê radius re ew jî ji milê rexekî ve bi hestiyê scaphoid re ji milê navîn ve bi hestiyê triquetrum ji jêr ve bi hestiyê capitate re ev hestiyê capitate dikarin bê bi hestiyê hamate re jî. Hestiyê sêyemîn ê triquetrum evê şîn triquetrum ji aliyê na rexekî ve bi hestiyê lûnêt re gihkê çêdike ji jêr ve bi hamêt re ji pêş ve na em ji pêş ve nerin ev hestiyê pisiform Wan ji pêş ve hestiyê pisiform re gihkê çêdike. Ev rûberê ku bi lûnêt re ye. Ev rûberê ku hamêt re û ev rûberê biçûçik ê pisiform. Ev hestiyê biçûçik ê çarem di rêza nêzîk de hestiyê pisiform. Vay. Em bên rêza duyem ji hestiyê baznê dest. Hestiyê yekem ji milê rexekî ve ev hestiyê ku me rengî wî şîn kiriye navî na trapezium. Ji milê jêrîn ve bi hestiyê metakarpala yekemîn re, ji milê jorîn ve em karin bêjin bi hestiyê skafoid re, ji aliyê rexekî ve tune, ji aliyê navîn ve hestiyê duyem ê trapezoid û metakarpalê duyemîn. Hestiyê duyem ji rêza dûr hestiyê trapezoid em dibînin ku ji aliyê rexekî ve gehekê bi hestiyê trapezium re çêdike, ji jor ve bi hestiyê scaphoid re gehekê çêdike, ji aliyê navîn ve hestiyê capitate re gehekê çêdike, ji jêr ve hestiyê metakarpalê duyem re gehekê çêdike. Hestiyê capitate ev hestiyê mezin, mezintirîn hestiyê baznê dest e. Capitate ji du beşan pêk tê, em karin bêjin avaya serikok ya de serikê hestiyê capitate û gewde her du bi riya qirkekê digihêjin hev. Ji jor ve bi hestiyê scaphoid re, scaphoid û lunate re gihikê çêdike. Ji jêr ve bi metakarpalê sêyem û çarem re gihikê çêdike ji milê na rexekî ve trapezoid ji milê navîn ve hamêt. Ev jî hestiyê çarem di rêza dûr de ji hestiyê bazinê dest navîna hamêt ya de hîmêt. Gihikê ji aliyê rexekî ve kapîtêt re çêdike. Ji jêr ve bi metakarpalê çarem û pêncem re. Ev hestî xwedî niçike ji aliyê jêr ve, aliyê pêş ve navê niçika Hamêd. Avaya.